پرسکان یامان دورو هبر ما ببخشینه فلسطین زمانê me êdî ji xeynî qahir û nefiran tiştekî nabêje peyv û gotinên din êdî ji bîr dike êdî tu tiştekî em binivîsînin nema tiştekî em biaxivin qise bikin û bipeyvin şîrove bikin nema êdî qîmeta gotinên ev wisane jî êdî nema gelo li hember vê qehbetiyê ziman wê çi bibêjin li hember vê rezîltî nizimtî û namerdiyê devê mirovan wê çawa tê nekeve nav hevdû yekbûna we perçe bibe hemû teknolojiya we û çi tiştên dinên hene ji holê rabe perçe bibe kîjan tiştan hûn kawişûm kirine telefon nivîsbarî sanayî tip û her wekî tiştên xwe yê din bistînin û bicehimin çola ku neaîdê we yê ji we baştir e çax dewr û serdema kevirîn ji we qençtir e em hêvî dikin ku aşîtî azadî demokrasî heqên însanan û her wekî çi dezgehên we yên fitneyê hene li ser çavê we bikeve hûn di dûmanên qetlîamên ku vedireşînin de bifetisin hûn di qirekên ku xeyalên wan şikestinin de bixeniqin hûn di harbûna xwe de geber bibin hûn di tofana aqsaya ku tê de rezîl bûnin de bifetisin wey li wan kesan be ku ji we re dibêjin însan û beşer meger kesên ku qelbên wan hene naxwazin fêm bikin çavên wan kesên ku hene naxwazin bibînin guhên wan kesên ku hene naxwazin bibihîzin destê wan jî hene lê nikarin pê birên lingê wan jî hene pê nameşin canê wan jî hene lê hîs nakin wîcdanên wan jî hene lê êş û janê hîs nakin meger gelek dereceyên ewayetên ku me ji xwe re ji bo emelkirinê nekiribû dert hene bi rastî kafir jî dost hogir û alîkarên hevdû ne meger kesên ku kengî bixwazin û biçin cemaretê û nikarbin şeytan recim bikin ji vê yekê meger beriya ku em neçin Medîneyê divê em şevekê ber bi Mescîdê Aqsayê bimeşin meger dewleta herî mezin egîtbûn û mêrxasbûn e meger wexta Qudus esîr be ken û kenandin tiştekê betal û vala ye meger ev hevok û cumleyên ku tê gotin milyarek û nîv 2 milyar alema İslamê hevok û cumleyên nerast hatinin rastkirinin meger roja qiyameta wexta wê bê pirsîn hûn li ku derê bûn xelkê misliman wê bibêjin em bi şermezarkirina serokên dewletên xwe re meşgûl bûn ew bêdengman em li wan hêrs bûn wan tiştek nedikir me hinekê xwe diqarand û em li wan hêrs dibûn a bi vê awayê me xwe dixapand meger kesên ku kafiran netirsîne tu qîmet û hêjaya wan jî tuneye meger kesên ku dew û doza Filîstînê difiroşe hemû şeref heysiyet namûs û şexsiyeta wî jî di wê pakêta firotiyê de ye meger esas û bingeha ilmê edeb e esas û bingeha izzetê jî xwedî derketina li mezlûman e meger qehreman û mêrxasên weka Ebû Ubeyde tune be misliman kewên çeltîkin werhasil êdî herfgiran gotingiran cumle û hevok betilîn Xwedê me ji kesên ku li hember feryad û nifirên mezlûman bêdeng dimînin neke Xwedê me ji kesên hêviya xwe ji wî dibiren neke Xwedê me ji kesên ku bejna xwe li hember kufrê ditewîne neke Amîn.